Penaber di vê kampê de li hevdu civiyayne û li hêviya stran û awazan e da ku hinkî ji tehlbûna jiyana xwe ji bîr bikin. Koma Serxwebûn berê demekê xwe dane hev û berê xwe dan kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê û tûrkê wan mişt stranên netewî bûn û bi kampa Dara Şikranê dest bi konsêrtê xwe kirin. Û li kampa Quştepe dawî li konsêrtê xwe anî. Me dixwest em hinkî dilê milet xweş bikin. Milet gelek êş û zehmetiyan di vê penaberiyê de dikişînê. Me dixwest em hinkî kenekê li ser lêvê wan çêbikin. Dixwest hinekî ew êş û azerê ku ew dikişînin hinekî bîr bikin. Ez wek keçeke Kurd di nav vê komê de ez kêfxweş im ji ber ku ev destpêkeke girîng e ji bo min ku ez hîro derkevim di nav xelkê xwe û ehlê xwe û nasê xwe di nav kamp de ez stranên xwe stranên komê em pêşkêş bikin ji wan re. Û ez bi hêvî me ku lêvên bi ken bibînim. Ev konsert bû cihê dilxweşiyê li cem penaberên Rojavayê Kurdistanê ku ew li tîrêjekê ji kêfê û hêviyan digerin. Spasiya Koma Serxwebûn dikin ku îro ev kêfxweşî kire dilê miletê penaber de li kampa Qoştepa û Kampa me bi taybetî weke guleke çirmisî lê hatibû lê bi xêra hinekî vê konsêrtê hinekî kul û derdê xwe ji bîra kirin. Çilo miletê me hij saz û kêfxweşiyê dike, kêfxweşiya di dilê we de ji sazê re meztir e, ji zilm û tehdariya ku dijmin li ser serê me têne. Ev miletê hanakê bi hacetê alîkariya vê sazê û vê hunera hanakê ya ev hunerê ku karibe carekê roja Kurdistanê ji xwe re bike jiyan. Bi rastî ev çalakiye wilo gelekî kêfxweşiyê dina penaberê penaberê Kurdistanê hemî û em gelekî spasa spasiya her endamekî di koma Serxwebûn de dikin ser vî dengê way xweş û vê teqdîma way xweş ku ji me re hemkarê qedimandin. Li ser dirêjiya heftiyekê Koma Serxwebûn sê konsêrt li dar xistin û li gorî endamên komê ew xewnek bû û bi cî hat ku ew di nav kampan de dest bi karê xwe yê hunerî bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.